Şefîq Bilehî. Lê navê wî yê rast û dirist Şefîq kurê Mihemedê Heso ye. Li roja sê Adara sala 1952 ê li bajarê Mûsilê li kolana Zinciriyê welatê Iraqê ji dayik bûye. Lê ew bi eslê xwe Goyî ye. Sala 1970 yekem kasêta xwe tomar kiriye. Sala 1976ê dibe pêşbergehê Şoreşa Gulanê. Sala 1981ê di şerekî de dîl dikeve destê leşkerên dewleta Tirk de sê salan li zîndana Amedê zîndanî dike. Sala 2007ê wekû pêşmergehê Şoreşa Gulanê hatiye xanenîşinkirin. Lê mixabin li roja pêncê Kanûna Duwê sala 2021ê li deverdariya Zaxoş egerê rawestana dil jiyana xwe ji dest daye. Her li Zaxo li ziyaretgeha Darhozanê hatiye veşartin. Xwedê bi rehma xwe şad bike.